Tev de baş bin. Di destpêkê de ez dixwazim bibêjim ku ez lêborîna xwe ji we dixwazim ji ber ku ev bûye demeke gelekî gelekî dirêj ez vîdeoyan parve nakim û li ser toreyên civakî jî tiştekî parve nakim û li ser pirtûkan naaxivim, li ser wêjeyê naaxivim. Ev ji ber ku ez gelekî bi xwendina xwe ve mijûl bûm û ez hîn jî mijûl im lê min gelekî gelekî bêriya axaftina li ser pirtûkan kiriye û axaftina bi we re li ser van mijaran û ji ber vê yekê min got îro gerek e ez vîdeoyekî çêbikim. Berî demekê diyariyek ji min re hat û pirtûkek bû. Min ew pirtûk nas nedikir lê min gelek gelek tiştên balkêş û xweş li ser bihîstibûn. Ez bi bavê xwe re li ser wê pirtûkê axivîm. Min dît ku filmê wê jî heye û ji ber vê yekê min got ka ez dest pê bikim û bi rastî ji destpêkê de kêfa min ji romanê re hat. Min hest kir ku ez bi wan lehengan re me, ku ez bûme hevala wan û ez bi wan re wan serpêhatiyan dibînim û ez ji ber vê yekê dixwazim îro li ser wê pirtûkê biaxivim. Romana ku ez dixwazim îro pêşkêş bikim ev e, Zorbayê Yonanî. Nivîskar Nikos Kazantzakis e û di sala 1946 an de ev romana xwe nivîsandiye û gelek kes dibêjin ku ev pirtûk yek ji yên herî mezin e di wêjeya cîhanê de. Piştî wê bi dora 20 salan ev pirtûk bû film û ew film jî bi sê Oscaran hat xelatkirin. Baş e, weke her carê ez dixwazim bersiva çend pirsan bidim. Ya pêşî, gelo ev pirtûk li ser çi ye? Mijara wê li ser çi ye û em ê li çi rast bên? Pirsa duyem jî, gelo ev pirtûk girêdayî jiyana Nikos Kazantzakis, nivîskarê wê ye yan na? Û pirsa sisiyan, çima min ji vê romanê hez kir, çima wilo kete dilê min de û çima ez pêşniyar dikim? Va me nas kir ev pêşkêşkirin wê çawa ava bibe û ji ber vê yekê ka em dest pê bikin. Mijara pirtûkê. Zorba romaneke gelekî gelekî felsefî ye û gelek mijarên jiyanê û cîhanê tê de bi cih bûne. Lê bingeha vê pirtûkê çi ye? Bingeha wê hevaltiyek e, hevaltiya di navbera vê vebêjerî û Alexis Zorbas. Û ev her du kes pir ji hevdu cuda ne. Lê çima? Ew her du leheng gelekî ji hevdu cuda ne ji ber ku vebêjer li aliyekî pir ji xwe û ji hemî tiştê din bi guman e lê pir jîr e û herdem bi ya hişê xwe dike. Zorba jî jiyana xwe bi kêf û xweşî dijî, bi hêsanî, kul û derdan ji xwe re çênake û herdem bi ya dil û hestên xwe dike. Ew gelekî bi harmonî di navbera xwe û cîhanê de dijî. Eger hûn jî dest bi vê romanê bikin, ez dizanim ku hûn ê li evînê rast bên, li hevaltiyê, li mirinê û li jiyanê jî, ji ber ku her tişt di vê pirtûkê de heye. Motîva vê pirtûkê jî ji jiyanê hez bike û ji mirinê netirse. Vebêjer jî bi alîkariya Zorba felsefeyeke jiyanê ava dike. Azadiya rasteqîn ew e ku tu hemî xweşî û nexweşiyên jiyanê bipejirînî û herdem di her rewşê de tiştekî baş peyda bikî. Va em hinekî nêzîkî mijarê bûn. Bêguman ez dikarim gelek tiştan bibêjim û gelekî li ser mijarê biaxivim ji ber ku weke min ji we re got her tişt di vê pirtûkê de heye. Lê ez dixwazim hûn ji xwe re nas bikin dema ku hûn bixwînin. Û ji ber vê yekê em ê bên li ser xala duyem. Çawa ev roman bi jiyana Kazantzakis, jiyana nivîskarî ve girêdayî ye? Di Şerê Cîhanî yê Yekemîn de Nikos Kazantzakis li Georgios Zorba rast hat û pir kêfa wî ji canî wî yê sivik û azad re hat û dixwest ew di projeyeke wî de alîkariya wî bike. Ew her du bi hev re di gelek serpêhatiyan re derbas bûn û wisa hevaltiya wan ava bû û xurt bû jî. Lê belê projeya Kazantzakis xera bû û pirsgirêkên wî gelek hebûn û ji ber vê yekê ji dev berda. Di sala 1942 diyan de jî hevalê wî Georgios Zorbas mir û ji ber vê yekê xwest romanekê li ser serpêhatiyên xwe û wî binivîsîne. Û ji ber vê yekê Zorbayê Yonanî çêbû. Îca em werin ser xala dawî, çima min ewqasî ji vê pirtûkê hez kir, çima ez pêşniyar dikim û ez fêrî çi bûm? Bi rastî dema ku min ev roman dixwend min xwe û hawêrdorê xwe hemî ji bîr dikir. Di xeyalên xwe de ez jî diçûm Yonanê, ez li ber deryayê rûdiniştim, min li dengê sentûra Zorba guhdarî dikir, bêhna darên pirteqalan dihate min û hilma bayê deryayê ya germ û Pir xweş bû. Min hest kir ku ez jî çûme wî welatî. Romana Zorba ez fêr kirim ku jiyan ne her dem dijwar e, jiyan ne her dem zor û zehmet e. Jiyan dikare sivik û hêsan be jî û jiyan dikare xweş be jî û gotineke îngilîzî heye dibêje Find joy in the little things an ku dilxweşiyê di tiştên piçûk de bibîne û ev yek min di romana Zorba de dît. Ez gelekî gelekî hêvîdar im ku ev pirtûka xweş, ev romana xweş niha bala we jî kişandibe û hûn jî bixwînin û hûn jî weke min kêf bikin û jê hez bikin û wekî din ez dibêjim gelek spas ku we dîsa li min guhdarî kir heta vê derê û ez hêvî dikim ku di demeke nêzîk de em careke din bi hev re biaxivin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.